Navê Xwedê mezin û dilovan, amadebûyêt hêja û qedirgiran. Spasî amadebûna hûn em ya dikim. Spas bo vê derfetê bêne xizmeta hûn bo danana berê binaxê cotsaydê berde reşkelek. Ev rêke bêguman dê gelekiya karîger bî dê sûd û mifayêt wê bo hemû xelkê Kurdistanê bin. Vê kabînê de me giringiyeka zor jêrxana durustkirina rêgewbana li seraserê Kurdistanê ya day we pêşkeftineka geleka berçav Herêma Kurdistanê ya bi xwe ve dîtî. Piştî gelek va rêgewbana çêbûy û zor proje dîşê teybûn dê hemû Kurdistan mifayêl rêk û cûtsaydêt pêşkeftî şêwazekê pêşkeftî û standardekê nêvdewletî bo parastina hewlatiya bibînît. Cê xwe de spasî cenabê wezîr û wezaret û kertê taybetîş bikem ku hemit har û kar bîne bo firawankirina şebeka cade û rêgewbana li ser astê heme Herêma Kurdistanê. Ev du saydiya beyna Berdereş û Kelekê ne bi tenê Kelek û Berdereş yan Xebat û Berdereş pêk ve girê dide, belkî rêkeka giringa aborîş e ku parêzgeha Hevlêrê digel parêzgeha Duhokê û parêzgeha Mûsilîş pêk ve girê dide. Her wetof rêkeka bazerganîş e ku zor cara barhelgir li Tirkiya wextê tên bo Herêma Kurdistanê bo beşê dêt Iraqê ji çend sûd li vê rêkê werdigirin. Ev rêke renge li astekê baş nebûbît we mixabin gelek cara rûdanêt nexweşî şêt lê rû dayî çunkî astekê standard nebûye we hatûçûweka geleka zor û qelebalixeka zora zor ya li ser hebî. Nûke bi çêkirina vê rêkê bi vê standardê û vê şêwazê ku hatiye dîzaynkirin, hêviya me ew e hem hatûçû bi sanayîtir bibît, hem bi selamettirî jî bibîtin bo heme hawilatiyan. Em dê hewl deyn rêka baştir bikeyn و eva meşkirî zêdetir bo selametî û xizmeta xelkê Kurdistanê ye. Bes pa erkekê dîj dikevîte ser şofêr û hawilatiyê Kurdistanê ku ew jî pêtiviye rênimayiyê hatûçûnê li ber çav bigirin و wextê cade xweş dibin mehnewniye tiviya serîhtir lê bixurin. Rênimayê hatûçûyê li ber çav bigirin bo parastin û selametiya xwe û ew kesêt ku ser wê cadê ji seyarê dîj de. Ber wê daxwaza me li hemû hawilatiyê ew e Giringiyê bidene selametiya xwe û selametiya xelkê diyê Kurdistanê jî. Devera Berdereş êke li wan deverê ku geleka misteheq e, şayiste ye, şayanê hindê ye, xizmeteka zor bi wêtekirinê. Mixabinî ve ew xizmetguzariyê ku li van devera ne hebî astê tumuha me kesi danebîne. Me hemiyayê hezkirî gelek zêdetir bû bikeyn. Bes mixabin zirûfêt borî ber zor sebeba ew rê nedaye. Rê nedaye wekî pêdivî di xizmeta vê deverê de bîn. Her çende tiştê başî jî hatiye kirin we bername şege Xwedê fersetê bidet we berdewam bê li xizmetkirina hûn got înşallah dê tiştê gelekî baştirî jî hête kirin. Taybet li kertê avê, kehrebê, rêgewbana, tenduristî, qutabxana tiştê hatiye kirinê li vê deverê bes pa gelek zêdetir lazim e bi taybet mentiqeka berfire ye gundê dibûşêt lê hey we ya me pê çê bît înşallah teqsîriyê nakin. Her wetov devereka geleka mifayel li rûyê aborî ve zê gelekê nêzîke lê û minteqeka geleka bi xêr e bo kiştûkal. Hem bo kiştûkal, hem bo pîşesazî, hem bo geştûguzarî çêdibît ev devere zêde bête pêşêxistin û xizmeteka geleka baştir bête kirin we hindî pêşkeftin di vê mentiqê de hebîtin, vê deverê hebît dê harûkar bît bo baştirkirina barê aborî li Herêma Kurdistanê bi şêweyekî giştî. Berhemê vê deverê wekî birinc, petate, tehîn yê hemû ciya vê gavê belav bûy we ne bi tenê li ser rastê Kurdistanê belkî berhemê hingûyê geştiye dervê welatij. Hêvîdar in. Hêvîdarên ev berheme zêdetir bibin û ev şêwazekê baştir û sûdwergirtin teknolojiya nû em pê çêbîn, astê berhema ji baştir bikeyn zêdetir bikeyn da royê bazerganî ji ve devera hang û çenda giringe zêdetir dewrê xwe bibînîtin bo baştirkirina aborê li Herêma Kurdistanê. Her wek min behs kirî zê lêre dê çêbît gelek projeyê diyêt geştyarî li vê deverê bêne çêkirinê. Rûyê pîşesazî dê çêbîtin giringiyeka zêdetir bête dan her çende em bînîn ku proje yê têne damezrandin yê heyî و înşallah dê roj bi roj ev proje zêdetir bin و xelkê me ji dê zêdetir yê sûdmend bîtin û dê mifayê lê bînît. Careka dî ez jî xweşhal im bo hindê ev em lêrey nebû danana berê binaxê du sayî diya beyna Berdereş Kelek. Hêvîdar im wextekê zû kompanya cêbecêkar vê cadê bi astekê baş û kualitiyeka baş ya nêvdewletî cîbecî biket û bikevîte di xizmeta heme hawelatiya de. Careka dî spasiya me dabîna hing û hemiya dikem, hing her sax û selamet bin, Kurdistan her ya vedan bît.